Di serî de em wek jin ji qada şoreşa Rojava, ji qada jinên azad, ji qada jinên ku li ber xwe dan û destek dan tevahî serhildanên jinan li Rojhilata Navîn, li Kurdistanê û li giştî cîhanê bi hêza ku îro li vir kom bûye, bi hêza xwe ya ku baweriya xwe, hêza xwe, îradeya xwe ji felsefeya Jin Jiyan Azadî ya ku mîmarê wê Rêber Apo ye hêza xwe digire, li ser vî esasî sêyemîn salvegera serhildana gelan, serhildana jinan li hemberî desthilatdariyê, li hemberî olperestiyê, li hemberî necatperestiyê, li hemberî hêzên hegemon yên ku her tim jin li paş hêlan, wan bê îrade û bê maf kirin, di vê boneyê de di serî de û di şexsê şehîd Jîna Emînî, jina Kurd ya ku carek din bi hêza xwe, bi sekna xwe, bi redkirina rêwresmên tarî li hemberî îradeya jinan ku kursiyê desthilatdariyê hejand, kurseyê melayan hejand, civak û gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê rakir li ser piyan, hêla ku di hembêza cîhanê de werê hejandin û serî hilde bi felsefeya Jin Jiyan Azadî, di kesayeta wê de hemû şehîdên serhildana Rojhilat em bi bîr tînin, bejna xwe li hemberî serîhildana wan ditewînin, her wiha tevahî kesên ku bûn hevalê vê serhildanê, bûn alîgirê vê serhildanê, bûn xwediyê vê serhildanê, gehiştin asta şehadetê em wan bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Her wiha em dibêjin ku îradeya bi destê jinan dest pê kir, ala serfirazî û serbilindiyê ya ku bi destê jinan dest pê kir û di destê hemû cîhanê de hate hilandin, em dibêjin ku îro rast e belkî salvegera sêyemîn e. Gelek kesan, gelek hêzên ku di Îranê de hebûn bi hêza xwe ya necatperest, cinsiyetperest xwestin ku biçewsînin, lê îro dîsa malbatê van kesan, xwediyê van kesan carek din hîn li ber xwe didin, hîn serî hildane û hîn jî tarîtiya ku Îran û Rojhilata Rojhilatê Kurdistanê bi sîstema heyî tê de ye red dikin û qebûl nakin. Bi baweriya ku pêk anîn ku bi felsefeya Jin Jiyan Azadî jiyanekî azadtir, pirreng, wekhev û azad heye li ber xwe dan, bi vê baweriyê hîn jî ev serhildan dewam dike. Serhildana ku bû malê hemû civakê, her kesî tê de cî girt, zarok, jin, xityar û kal û ciwanên wê serî hildan, îro carek din di dilê zindanê Îranê de ev serhildan hîn jiyan dike, hîn jî heye. Di nava hukum yên darbekirinê yê ku li ber jinan tê meşandin hîn jî ev serhildan dewam dike. Ev na jî hêza xwe ji çi digire? Em dikarin bêjin ku hêza ku bi pêşengtiya Jîna Emînî dewam kir û hat meşandin di Rojhilatê Kurdistanê de, bi vê hêzê dîsa serhildana gelan dikele û her roj mezin dibe û berfereh dibe. Li cihekî nesekinî, li ber kelemekê nesekinî lê her li ber xwe da. Ji bo vê yekê em jî ji vir dibêjin ku di serdema ku em tê de derbas dibin, di sedsala ku em dibêjin sedsala azadiya jin e, her çiqasî Rojava pêşengtiya wê kir, lê di Rojavayê Rojhilatê Kurdistan û Îranê de şewqa wê hîn xurttir bû û belavî cîhanê bû. Her kesî bi yek dengî bakir jin jiyan azadî. Ji bo vê yekê em bawer in ku Sîstemekî tarî, sîstemekî yekalî, sîstemekî necatperest, olperest, cinsiyetperest êdî wê nikaribe gelan birêve bibe. Baweriya gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê ew e ku bi ronahî, bi sehra felsefeya jin. Jin Jiyan Azadî wê jiyanekî hîm watedartir were meşandin. Di demê ku banga Rêber Apo ji bo aşitiyê bilind dibe, ji bo civaka demokratîk û wekhev û azad bilind dibe, em di wê baweriyê de ne ku hêza ku li Rojhilatê Kurdistanê hat meşandin, di nava van sê salan de bingehê şoreşa jin ya Rojhilat hate danîn, bi vê baweriyê em dibêjin ku carek din jinên azad, jinên demokrat, Jinên bi îrade, jinên bi hêz wê pêşengtiya aştî û civaka demokratîk bikin, wê banga Rêber Apo misoger bikin. Ji bo vê yekê derî û kelemên li pêşiya jinan bisekinin êdî nemaye. Rehên azadiyê, rehên tekoşînê di hemû qadan de êdî digihêjên hev. Di nava konferansan de dibe, di nava meşan de dibe, di nava serhildanan de dibe. Him li Rojava, him li Bakur, him li Başûr, him jî li Rojhilat isbat bû ku êdî jin pêşengê azadiyê ne, jin pêşengê guhertinê ne, jin pêşengê sîstema demokrat in. Sîstemên netewdewlet wê li hemberî îradeya jinan bişkên, wê di tarîtiyekî ku êdî jê veger nebe de herin. Li ser vî esasî Carek din em dibêjin ku serhildana Jin Jiyan Azadî serhildana tevahî jinan e, serhildana mêrên azad e, serhildana civakên ku baweriya wan bi aştî û demokrasiyê heye, serhildana ku pêşengtiya sedsala jin li sedsala 21ê dike. Ji bo vê yekê tevahî kesên ku bûn alîgirê vê serhildanê, Hatin girtin, hatin îşkencerekirin, hatin darbekirin, em wan bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin, her wiha bi yek bangî, bi qîra jinên Rojava, bi hêza jinên Rojavayê ku li vê derê ava bûye, em bi rêxistina xwe, bi hêza xwe ya îdeolojîk dibêjin ku li Rojhilatê Kurdistan wek çawa li Rojava şoreş bi hêza jinan bi ser ket, Li wê derê jî em dibêjin bi ser ketiye û hîn jî dewam dike. Li ser vî esasî tevahî şehîdan re em bejna xwe tewînin, ji malbatê wan re sersaxî dixwazin, ji her kesekî ku hîn dilê wî ji bo vê serhildanê lê dide, ked dide, xebat dike, Em wî silav dikin, em dibêjin ku bi hêza ku em ji Rêber Apo digirin, mîmarê felsefeya Jin Jiyan Azadî, carek din em dibêjin bi vê felsefeyê em ê ser bikevin, civaka aştî û demokratîk em ê ava bikin. Carek din ji Şoreşa Rojava silavê me ji bo serhildana Jin Jiyan Azadî, em carek din bi yek dengî bi hev re dibakin, Wê jin bi ser bikevin, wê gelan rizgar bikin, wê civakan azad bikin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin.